Bi xêr hatin. Rastî min bêriya ku ez gotina xwe da bi kurdî bêjim. Bêriya wê kiribûm. Demeke dirêj derbas bû. Em bi hev re neciviyan. Ma gotina Xwedê bi hev re wek xwişk û birayan wek endamekî endamê bedenekî. Em bi hev re neciviyan û me gotina Xwedê bi hev re nebîst. Ev bû demeke dirêj. Mixabin dibêjin roja yekşemê dîsa heftiyekê gerek em di malê xwe de bimînin, civînê tune bin, li gelek ciyayê kar tune bê, gelek gelek tar hene, gelek bajar hene û yê bên girtin, ne derketin û ne derbaskirin jêr tune ye. Em hêvî dikin Xwedê va rojê hinê bi xêr xweşî derbas bike. Bêje amîn. Haleluya. Ev tiştê di dinyayê de çê dibe, yanî em dibînin şerek heye di dinyayê de. Em çêl her du rengê şera dikin yanî. Şerekî ruhanî heye, ji xwe jî di nav bawermenda de em mirovinî bawermend şerekî ruhanî dijî jiyana me heye. Û ji xwe jî di dinyayê de em li ku dinerin em dibînin şer. Şerê ku bi çekan li hev dixînin û hev dikujin. Her du rengê şeran sedema wê kes e, sedema wê şexs e, sedema wê îblîs bi xwe ye. Ji ber ku Xwedê qet nerindiyê ji mirovan re naxwaze. Daxwaziya Xwedê, viyana Xwedê, îradet Allah ji bo min û te, em mirov, em beşer, viyana Xwedê ji bo me jiyan e, dewlemendî ye, aştî ye. Viyana Xwedê ji bo me ku em jiyaneke pîroz derbas bikin. Ji ber ku ew ew bi xwe Xwedakî pîroz e. Naxwaze naxwaze bibîne zarokên wî xemgîn. Naxwaze bibîne zarokên wî şikestî bin, westiya bin, bindest bin. Xwedê naxwaze lê ew bav e, şivan e, şivanekî qenc e, bavekî qenc e. Hezkirin e. Kitêba Pîroz dibêje dê Xweda hezkirin e. Ji ber vê yekê Xweda ti carî nerindî, şer ji aliyê Xweda ve qet di jiyana te de çênabe. Kitêba Pîroz di nameya Yaqûb de ji me re dibêje, Radestî Xwedê bibin, ixda'û lillah, radestî Xwedê bibin, li dijî Îblîs bisekinin, ew ê ji we bireve. Radestî Xwedê bibin. Li dijî Îblîs bisekinin, ew ê ji we bireve. Ne ji bo şêrek Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê li dijî Îblîs bisekinin. Ne ji bo şêre ev gotin hatine nivîsandin. Ne ji bo şêre Xwedê timî dixwaze ji me re diyar bike ku şerekî ruhanî yê li dijî te çêbibe. Madem te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, madem tu derbasî dêrê ku em ke Kurd, em wek mirovnî Kurd, Hema ku em derbasî dêrê bûn, ji xwe jî şer li ser serê me çêbû. Bêtir li aliyê Cezîrê, li aliyê me Sûriyê, li aliyê Cezîrê, hema tu derbasî dêrê bû, şerek li dijî me çêbû. Gelek sal derbas bûn di jiyana min de hevalê min piraniya wana mesîhî bûn, kesek ji wana ji me re rojekê negot, were derbas bibe min re em herin dêrê. Îro civîn li dêrê, were em bi hev re herin dêrê. Kesekî ji min re negot. Çima? Ber ku newêr mirovekî misilman werê derbasî dêrê bibe. Dêr bi xwe newêrî. Ji xwe jî wexta ku heke di di mala te de an jî di di jiyana te de tiştek navê wê eşîr hebe. Gelekî zehmet. Gelekî zehmet e heke tu derbasî dêrê bibî. Ji ber vê yekê Kitêba Pîroz ne ji bo şêrê ji me re dibêje dibê li dijî Îblîs bisekinin. Yanî Kitêba Pîroz dixwaze ji me re bêje dijminekî te heye, dijminekî te tenê di dinyayê de heye. Ew dijminê te ji xwe wî ji xwe wî te ji xwe re kiriye dijmin, ne tu dijminê wî. Te ew ji xwe re nekiriye dijmin, lê wî te kiriye ji xwe re dijmin. Wî te kiriye çavê xwe de, wî te kiriye fikrê xwe de û dixwaze te bixapîne. Ew jî Îblîs e. Îblîs timî dixwaze te bişkînê, dixwaze te bindest bike, dixwaze te bindestî xwe bike. Viyana Îblîs, daxwaziya Îblîs ji destpêka dinyayê de heya anha ji destpêka ku mirov çêbûn, Îblîs dixwaze însan bindestê wî bin. Ew rêyedariya ku Xwedê kire nav destê însana de, Îblîs dixwaze ji wan bistîne. Ber vê yekê Kitêba Pîroz me re dibêje, Li dijî Îblîs bisekinin û ew ê. Ji we birevin. Di nameya Efesos de ji me re dibêje, Ciyekî di jiyana xwe de nedin Îblîs, la tu'tu mekanen li Îblîs, li şeytan. Ciyekî di jiyana xwe de ne di fikrê xwe de, ne di dilê xwe de, ne di têkiliyên xwe de, ciyekî nede Îblîs. Di mala xwe de, di karê xwe de cî nede Îblîs. Helbet yê êrîşî te bike, helbet yê bixwaze yê yê gelek tişta bike da ku te bixapînê, te bindest bike, lê gereke te hişyar bî. Gereke te hişyar bî. Gereke te ne di wê xewa xefletê de bî. Tu jê hişyar bî. Tu zanî bê dijminekî te heye, kesek heye bi şev û bi roj, şev û roj dike yek û timî li te digere. Timî digere ku te te bixîne. Gereke tu jê re hişyar bî. Îblîs pir xapînok e. Û pir şerxwaz e. Huwa makir we şerîr cidden. Pir. Û dema ku tiştekî di jiyana te de bikê, bawer bike, ew dilovaniyê li te nake. Îblîs dilovaniyê li te nake, len yerhamk. Ti car. Gereke tu hişyarî wî bî, gereke tu zanî bê fenî wî çi ne. Tu jê re hişyar bî. Gereke tu jî bi xwe tu îzaj bikî. Gereke tu êrîşî wî bi tu bi xwe êrîşî wî bikî. Tu ji dema tu jê re hişyar bê û te bi fenê wî zanî bê, tê karî bê wîna tê berî ku ew fenê xwe bi te bike gereke tu bi wî bikî. Tu jî wî îzaj bike. Li dijî wî bisekine. Bi berdewamiyê li dijî wî bisekine. Nehêle ku karî bê te bindest bike. Nehêle ku fikrê te biewdê ser Îblîs û Îblîs di jiyana te de heye. Îblîs em bêjin ku ketiye fikrê te de. Nehêle fikrê te biewdê û Îblîs di fikrê te de. Nehêle. La te'tad aleyhi. Nehêle ku te tiştek bibe adet li ba te. Eno Îblîs te dixapînê. Nexema ma ez ewdî me. Na gereke tu biewdê Îblîs lê bi rengekî din tu biewdê û timî tu li dijî wî bisekinî û timî tu wî bindest bikî. Timî tu wî bindest bikî û qenc bike fikira xwe de tu dikarî wî bindest bikî. Hêza te ji hêza Îblîs meztir e. Dema tu tu li dijî wî bisekinê bi hêza Ruhê Pîrozî ke ketiye dilê te de. Dema tu bi hêza Ruhê Pîroz li dijî Îblîs bisekinê helbet yê Îblîs bindestê te bî. Ne tê bindestê wî bî. Lê heger tu îtîmadê ser fikrê xwe û derfetên xwe bikî, timî tê bindestê wî bî. Timî tê bindestê wî bî. Gotina Xwedê emir didê û gereka madem em bawermend in û madem gotina Xwedê rêdariya wê li ser jiyana me heye, leha sultan ala heyatî, gereka ez gotina xwe, emrê gotina Xwedê Ez bi cî bînim. Xwedê ji me re dibêje, gotina Xwedê ji me re dibêje, cî nedin Îblîs. La tu'tu Îblîs mekana. Cî nediyê de, ne di fikrê xwe de, ne di mala xwe de, ne di dilê xwe de, ne di di jiyana xwe tevî de. Cî nede Îblîs. Bi rastî ew ne ew ew ne kesekî bi rêz û hurmet e. Yanî ke tiştekî di jiyana te de bike, ew ê ne bi rêz û hurmet bike. Ew ti îhtîramê ji te re nagire. Ji fikrê te re nagirî, ji adet û teqalîdê te re nagirî. Heger te te cî daye de di jiyana xwe de ew ê pir te bêşîne. Ew ê te pir bêşîne. Em dibînin di çîroka Eyûb de em dibînin bê Îblîs çi di jiyana Eyûb de kir. Bi çi bi rengekî gelekî xerab jiyana Eyûb xera kir, bindest kir, wêran kir jiyana Eyûb. Di di êrîşeke tenê de, di careke tenê de ku ket jiyana Eyûb de, wî hemû milk û mewdanê Eyûb bi radestî xwe kir. Milk û mewdanê Eyûb tev ji wî standin. Ne tenê wilo, hîn hîn Eyûb hîn di hesreta milk û mewdanê wî ê ku winda bûn de, hîn di hesreta wê de bû, hîn xema wê dixwar, hîn xemgîniya wê dikişand. Kitêba Pîroz dibêje dibê, Xulamek ji xulamê wî nave hat û jê re got, Zarokên te li mala birayê xwe yê mezin civiya bûn û xwarin dixwarin, bakî xurt rabû û mal bi ser mala wa, mala ki tê de bûn, bi ser wa de ket, zarokê te û xulamê ku li wê derê bûn tev jî mirin, ez tenê ji nav wana sax mam, ez hatim da ku ez ji te re bêjim. Di careke tenê de ku Îblîs êrîşî jiyana Eyûb kir, milk û mewdanê wî û zarokên wî jî ji dest wî nebûn. Di careke tenê de. Tiştê ku Eyûb kir çi kir? Eyûb di fikra wîna de Xwedê ev tiştê hene bi serê wî kir. Û Eyûb got, Xwedê da û Xwedê stand. Bera navê Xweda pîroz be. Tiştê xerab sêribê bawermend e, fikrê me ev e, heger xerabiyek di jiyana me de çêbû, em di wê de viyana Xwedê re bû. Çi kir ji Xwedê re, ji her tiştî re. Bera spasî ji navê xwe, bera navê Xweda pîroz be. Heger xweşî, heger nexweşî. Xweda da û Xweda stand, bera navê Xweda pîroz be. Ev fikrekî gelekî şaş e. Fikrekî gelekî şaş e heger em bi vî rengî em wek Eyûb difikirin. Ti carî Xwedê xerabiyê ji te re naxwaze. Xwedê mirovan bi xerabiyê tecrûbe nake. Allah la yucerrib ehed bişurûr. Ti carî. Ji ber ku li ba wî tune ye. Li ba wî tune ye û ji ber ku ew hezkirin e. Ma çawa hezkirin yê xerabiyê ji te re bixwaze? Çawa heger tu bavekî Tu ji zarokê xwe hez dikî, tê xerabiyê xwe bikî. Heger em mirov in, em mirov nî xerab in, em daxwaziyên qenc, daxwaziyên pîroz ji zarok ji zarokên xwe re dixwazin. Çawa Xwedayê me, çawa Bavê me yê ezman e, çawa ev Xwedayê ku Kitêba Pîroz ser wî dibêje dibê hezkirin e, ew ê çiqasî xêr û xweşiyê ji bo me bixwaze. Em sêribê bawermend de, em dikevin vê şaştiya hanê de, em dibê tiştek xerab bi serê me hat, em dibê daxwaziya Xwedê. An jî a hîn jî xerabtir, em dibê qeda û qeder bû. Qedera wî bû wilo bi serê wî hat. Qedera Eyûb bû milk û mewdanê wî û zarokên wî mirin. Heger qedera xwe, qedera Eyûb an jî em bêjin ev însanê hanê ê ku bi vî rengî hanê mir. Dîwar bi ser wa de ket û bedena wa parçe bû mir. Ev bê qedera wa bû. Teqêna gel vê derê Beyrûdê çêbû berî demekê ew mirovê ê ku li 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 ser wê riya hanê parçe bûn, nizam heke wa vîdyoya wa dîtin lê na, ew mirovê hanê Em bê qedera wa bûn, yanî Xweda ji wa re, Xweda ji va zarokên xwe re nivîsandibû ku wê bi vê mirina hanê bimirin, parçe parçe bibin. Heger em însan in, guneh di jiyana me de heye, em tiştê wilo qebûl nakin. Ma çawa em qebûl dikin bêjin Xwedê wilo bû. Xwedê xwest ku bi vî rengî bimirin. Ma Xwedê ev qasî Şer di fikrê wî de heye. Ev qasî Xwedê şer ji mirovan re dixwaze, nexwe mişkilek di şexsiya Xwedê de heye. Lê şikir ji Xwedê re Xwedayê me, Bavê me, Şivanê me ne wisa ye. Bavê me ne wilo ye, ne bi vî rengî ye, fikrê wî ne ev e. Viyana Xwedê, îradetullah, daxwaziya Xwedê ji bo me em mirov aştî ye, jiyan e, dewlemendî ye, xêr û xweşî ye. Naxwazî bibînî ku hêstirek ji çavê te dakeve. Û Xweda bi ser vê viyana xwe de, bi ser vê daxwaziya xwe de, ev daxwaziya xwe, ev viyana xwe mihur kir bi çi? Xeteme aleyhî bi çi? Bi mirina Xudan Îsa Mesîh li ser xaçê û rabûna wî na ji nav miriyan. Mirina Xudan Îsa û vejîna wî. Xweda viyana xwe û daxwaziya xwe ji bo me mirova, çiqasî Xweda ji bo me jiyan û pîrozbahî û aştî û xêr û xweşiyê dixwazê, ew xwestina wî mihur kir bi mirin û vejîna Îsa Mesîh. Yanî mirin û vejîna wî na ji me re da xuyakirin, Kitêba Pîroz dibêje Încîla Yuhenna beşa sî û ayeta 16, Xweda ev qas pir ji dinyayê hez kir. Çi kir? Xwe ji bo me canfida kir. Yanî em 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 çawa karin her dua bi hev re, em her duyê li dijî hevdu, em tevlî hev bikin, kesek dimirê, bedena wî parçe dibe em dibê daxwaziya Xwedê bû, em tên jî dibêjin daxwaziya Xwedê ji me re, Xweda ev qas pir ji me hez dike, xwe ji bo me canfida kir. Xweda xwe ji bo te canfida kir lê Xweda ji te re xwest te parçe bibe. Kîjan ji wa daxwaziya Xwedê? Daxwaziya Xwedê, viyana Xwedê, Xwedê ji te hez kir û xwe ji bo te can fida kir. Viyana wî ji bo te jiyan e, ne mirin e. Viyana wî ji bo te aştî ye, ne şer, ne şer e. Xweda dixwaze timî tu serbilind bî, tu serdest bî, ne bindest bî. Bêje amîn. Haleluya. Ji ber vê yekê nehêle Îblîs bi siheta te bilîzê, nehêle Îblîs siheta te ji te bistîne. Nehêle mala te ji te bistînê, nehêle karê te ji te bistînê. Nehêle aştiya te ji te bistîne. Nehêle. Ez bawer dikim her mirovekî xebatê ji Xwedê re dike gelek êşekan dikişîne. Lê ji ber ku ji ber ku zanê viyana Xwedê ji bo wî çi ye, ew ti carî aştiya xwe winda nake. Ew ti carî nahêle Îblîs aştiya wî jê bidizê. Nahêle Îblîs jiyana wî jê bistîne. Nahêle Îblîs siheta wî jê bistîne. Dema ku nexweş dikeve bawer dike ew nexweşî ne ji bo mirinê ye. Bes nexweşî heye. Êşek heye lê ne ji bo mirinê ye. Ev da ev baweriya mirovê me ne dibêjin tê bawermend. Yek ji sîfetê bawermend ino bawer dike. Bawer bike viyana Xwedê ji te re jiyan e ne mirin e. Aştî ye. Dewlemendî ye. Gereke fikrê me bi vî rengê hanê bû. Ne ku em musîbak hat serê me em bê daxwaziya Xwedê ji me re ev bû. Ne daxwaziya Xwedê ne ev e. Ev daxwaziya Îblîs e. Ji ber vê yekê ez ê li dijî Îblîs bisekinim. Çawa? Pirs di vir de ye. Çawa? Ez ê li dijî Îblîs bisekinim? Gotina Xwedê dema ez roj bi roj bixwînim, dema gotina Xwedê di fikrê min de bê, di dilê min de bê, dema gotina Xwedê bingeha jiyana min bê, ez jiyana xwe li ser vê gotinê ava dikim, helbet timî dema Îblîs were yê bixwaze ku min bixapîne. Heta karê bi gotina Xwedê jî min bixapîne, heger ez nezan bim di gotina Xwedê de. Îblîs xwest ku Îsa Mesîh bi gotina Xwedê bixapîne. Muhawele kir ku destpêkê gotê de heger tu kurê Xwedê yî ji vî kevirî re bêje bila bibe nan. Ji ber ku Îsa gotin zanîbû ku ne tenê bi nan mirov dijî lê bi her gotineke ji devê Xwedê derdikeve. Hat ku bi milk û mewdanan wîna bixapîne. Heger û jê jê re da xuyakirin. Heme milk û mewdan dane xuyakirin û jê re got ev tev yê min in û ew wî rast digot. Got ev tev yê min in û ez didim yê ku ez dixwazim. Heger tu ji min re secde bikî ez ê bidime te. Ev milk û mewdan yê bibin ê te. Îsa jê re got, Tenê ji Xudan Xwedayê xwe re secde bike. Perestinê jê re bike. Îblîs dît ku mecal tune ye. Derket li ser jorî perestegehê û Îblîs jê re got, Heger tu kurê Xwedê yî, heger rast tu kurê Xwedê yî, Heger rast tu bawer dikê tu kurê Xwedê yî, xwe ji vir de bavêje erdê. Xwe ji vir de bavêje xwar. Çimkî nivîsandiye, Ewî wesiyet li milyaketên xwe kiriye, gorajên te li ser destê xwe da ku lingê te li kevirekî nekeve. Gotina Xwedê rast wilo dibêjî. Îsa ne got ne rast e, helbet rast e, lê got jî ku gotin gotin dibêjî. Xudan Xwedayê xwe meceribîn. Yanî bi vî rengî gerek em li dijî Îblîs bisekinin. Îblîs em nikarin wî bi destê xwe bigirin. Îblîs pir caran em nikarin wî bi çavê xwe bibînin lê em bi fikrê xwe wî fêm dikin. Em bi rihê xwe pê dihesin. Ji ber vê yekê her tiştê ku gerek e em li dijî Îblîs bikin ji ber ku Îblîs rih e gerek em bi rihê xwe, gerek em bi rewaniyê, gerek em bi gotina Xwedê li dijî wî bisekinin. Îblîs yê pir muhawele bike bi hemû renga yê muhawele bike ku jiyana te bixapîne lê gereke tu jî bi hemû renga gereke tu li dijî wî bisekine. Berî her tiştî gereke tu gotina Xwedê, gotina Xwedê bingeha jiyana te bê, bixwîne. Bere di fikrê te de be. Zane be di aliyê gotina Xwedê de. Ne nezan be, zane be. Tu nizanî bixwînî, bibîse. Gotina Xwedê bi her rengî dikare bi fêrî wê bibe. Gereke em hîlê Îblîs zanibin bê çi hîle. Gereke em ji wan re hişyar bin. Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê em hîlê Îblîs zanin bê çawa. Ji ber vê yekê hizra te tune ye ku dibêjî ez nikarim. Têkarî bê dema tu bixwînî gotina Xwedê, gotina Xwedê yê gelek derfetan bidê te. Li her derê ku Îblîs bê xuyakirin, madem tu hîlî wî zanê, madem tê zanî bê ev şerê ku çêdibê ne ji xwe ne ji ba Xwedê ye, ji ba Îblîs e, gerek e tu li dijî wî bisekinî. Cî nediyê. Cî nede Îblîs, nehêle tiştekî ji jiyana te bistîne. Qebûl neke. Li dijî wî bisekine. Ji ji mafê xwe, ji heqê xwe danekeve. Nehêle Îblîs heqê te ji te bistîne. Adem û Hewa mafê xwe dan Îblîs. Îblîs ew rêdarî, ew sultanê ku Xwedê dabû wan, Îblîs ji wan stand. Îro tu nehêle Îblîs tiştekî ji te bistîne, nehêle siheta te ji te bistîne, nehêle jiyana te, karê te, nehêle fikrê te, nehêle baweriya te, nehêle tiştekî ji jiyana te ji te bidize. Îsa Mesîh di Încîla Murqus de dibêje, Ew mirovê ku baweriya xwe min tînin, gelek nîşan hene ji bo wan bawermenda. Yek ji wana dibêje dibê, Rihên xerab bi navê min derdixînin, yuxricûne şeyatîne bi îsmî. Yanî bi navê Xudan Îsa Mesîh tu dikarî berdê Îblîs tu wî jiyana xwe derxînî. Ji karê xwe, ji malê xwe, ji mala xwe tu berdiyê de tu wîna derxînî bi navê Xudan Îsa Mesîh. Zû bike û Îblîs ji jiyana xwe derxîne. Pê bifikire, Îblîs di ku de re jiyana te tê? Karê te, mala te, Bedena te de, di fikirê te de, dilê te de Îblîs zû bi zû wîna derxîne. Emir bide bi navê Xudanê Îsa Mesîh û Îblîs yê derkeve. Îblîs dema ku navê Xudanê Îsa Mesîh dibîsê derdikeve. Rojekê Îsa û şagirtên xwe çûne ciyekî û li wê derê mirovekî girhên xerab, girhên xerab ketibûn bedena wî. Ketibûn bedena wî mirovî de. Ew mirovê hanê dema ku wî bi zincîra jî girê didan, ew zincîr diqetandin û xwe birîn dikir û timî di nav goran de jiyan dikir. Yanî di nav tirban de, beyn el qubûr. Dema ku Îsa hat wê derê, ew ê ku rihên xerab di bedena wî de bû, hat pêşiya wî ne û jê re got, ku Îsa lawê Xwedê, tu çi ji min dixwazî? Tu çi ji me dixwazî? Ji vir here. Û Îsa emir da, ew ewan ji Îsa rica kir ku me neşîne helakê. Jê re û ji wî reca kirin ku me têke nav keriyê berazan de. Bi rastî jî Îsa emir da ku têkevin nav keriyê berazan de û ji wî mirovî derkevin. Rihên xerab pir ji navê Xudan Îsa Mesîh ditirsin. Zanî çima? Ji ber ku ew wî qenc nas dike. Ew na ew dizanin bê ew kî ye. Dema hat pêşiya wî got Îsa lawê Xwedê ye. Ya Îsa lawê Xwedê ye ê herî bilind e. Tu çi ji me dixwazî? Me neşiyêne helak. Ji ber vê yekê gotina Xwedê nas bike bere timî ev çeka hanê, ev sîlahê hanê di jiyana te de bê. Gotinê nas bike, ezber bike, hefiz bike. Bere bingeha jiyana te bê û êrîşî jiyan êrîşî Îblîs bike, li dijî Îblîs bisekine û bi navê Xudan Îsa Mesîh wî jiyana xwe, ji mala xwe, ji karê xwe derxîne. Emîn? Aleluya. Werin bi hev re ji piya bisekinin û em dua bikin. Berî em dua bikin, demekê bistînin û bifikirin. Îblîs di ku de re jiyana te de? Îblîs çi kiriye ji jiyana te? Çi ji jiyana te standiye? Çi diziye ji jiyana te? Çavê xwe bi hev re damrîne. Fikrê xwe terkîz bike li ser çi ji jiyana te hatiye dizîn. Îblîs çi kiriye di jiyana te de? Xweda ew rêdarî daye te, ew sultan daye te. Got tu lawê Xwedê yî. Cîra Yohena dibêje, Hemû kesê ku ku baweriya xwe wî anî, Xweda derfet da we, Xweda ew rêdarî da we ku bibin lawê Xwedê. Û îro te ew mirovek û tu wek mirovekî bawermend, mirovekî ku rihê Xwedê di dilê te de ye, Bi wê rêdariya ku Xwedê dayî te, emir bide bi navî Îsa Mesîh. Bi navî Îsa Mesîh emir bide ku Îblîs ji jiyana te derkeve û tiştê ku ji jiyana te hatiye dizîn bi navê Xudan Îsa Mesîh vedigerê jiyana te. Îblîs jiyana Eyûb pir xapand, milk û mewdanên wî û zarokên wî jî jê dizîn. Lê dema Eyûb hişyar bû û dema Eyûb fêm kir ku tiştekî xerab ji dest Xwedê nayê, lê belê viyana Xwedê ji Eyûb re, dema Eyûb ew fêm kir ku viyana Xwedê ji Eyûb re jiyan e ne mirin, aştî ye, dewlemendî ye, pîrozbahî ye. Hemû tiştên ku ji Eyûb hatin dizîn heftqat lê vedikirin. qat li jiyana Eyûb vegerî, milk û mewdanê wî û zarok jî. Dua bike û emir bide bi navî Îsa Mesîh ew tiştê ji jiyana te hat dizîn bi navî Îsa Mesîh vedike. Û vedigerê bi pîrozbahî bi navê Îsa Mesîh. Xweda te vedigerînê û pîroz dike. Aştî ji jiyana te hatiye dizîn, emir bide bi navê Îsa Mesîh û vediger. Ew aştî vedigerê. Îsa soz da. Îsa soz daye te. Ez aştiyê didim wan. Aştiya xwe ez didim wan. Ne wek dinya didê, ne wek cîhan didê, ne wek dinya didê ez didim. Îsa Mesîh soz da te ez ê aştiyê bidim. Îsa Mesîh ban dike ya hemû kesê westiyayê bargiran werin cem min û ez vehesiyê didim. Soz didê te ku vehesiyê bide. Soz didê aştiyê bide. Soz didê jiyanê bide. Tenê wer ba wî gunehên xwe bîne ba wî bide dest wî, bavêje ber xaça wî, barê xwe yê giran deyne ber xaça Îsa Mesîh. Bêya Xudan barê xwe yê giran me anî ba te. Te soz da di vehesiyê min de, di jiyanê min, di aştiyê min de. Îro ya Xudan ez daxwaziyê aştiya te me, daxwaziyê jiyana te me, daxwaziyê wê aramiyê me ya Xudan ku ez di jiyana xwe de bibînim. Xudan Îsa Mesîh ez navê te pîroz dikim hey Xudan. Tu hêjayî, tu pîroz î. Tu hêjayî hezkirin ji te re bê, perestin ji te tenê re bê. Navê te tenê ya Xudan bê bilindkirin bi navê Îsa Mesîh e. Te ew Xwedayê hêja yî. Em te pîroz dikin ya Xudan bi dil û canê xwe. Em te pîroz dikin. Gelek spas ji bo nameya ku îro te da me ya Xudan. Spas ji bo pîrozbahiya ku îro te em pê pîroz kirin. Bera gotina me, gotina te ya Xudan ji bo me bingeha jiyanê ye. Em jiyana xwe li ser ava bikin û bilind bikin ya Xudan. Jiyana me li ser gotina te bê avakirin ya Xudan bibe şemalek. Bibe ya Xudan şemalek di cîhanê de bi navê Îsa Mesîh. Di jiyana xwe de bi navê te pîroz bikin. Gelek spas ji bo viyana te, viyana te yî pîroz ji jiyana me re ye Xuda. Xudayê min ez xwişk û birayê xwe teslîmî te dikim. Ez waya Xudan dikim nav destê te yî pîroz. Ez dua dikim yê nexweş şefa bike, yê xemgîn dilşa bike hê Xudayê min. Bi navê Îsa Mesîh. Zarokên xwe jî em dikin nav destê te. Pêşeroja we ya Xudan em dua dikin ku pêşeroja we di nav destê te de bê û pîroz be hê Xudan. Çi kêmasî, çi pêwistî ya Xudan di jiyana we de heye, tu teslîm dikî ya Xudan. Tu ji we re pêk tînî hê Xudayê me. Rojên tên, rojên pîrozbahiyê ne ji bo me tev e ya Xudan. Tu me diparêzî ji her nexweşiyê û ji her nexweşiyekê tu ya Xudan tu me qenc dikî, tu me şefa dikî. Bi navê Îsa Mesîh. Em dua dikin hey Xudan rojên tên ji bo xwişk û birayê me ya Xudan rojên pîrozbahiyê. Çi pêwistî di jiyana xwişk û birayên min de heye bi navê te yê pîroz hey Xudan Îsa. Ew pêwistî bi dest wa dikine hey Xudayê me. Bere navê te pîroz bê ji aniha heya dawiya dinyayê çimkî tu timî dengê me dibîsê û tu pêk tînî. Bila nîmetê hurmet ji te re bê ji aniha heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh e. Hezkirina Bavê me ya ezman û beşdariya Rihê Pîroz di jiyana me hemiya de bê û di jiyana me de bidomî. Û gelê Xudan tev dibêjî, Amîn. Xwedê we teva pîroz be.